Berî demekê ev ew vîdeoya belav bû bi rastî min ji bîr kir ez lê vegerînim. Birayê me Rûdî talib ilm e, hez dike fêr be, hez dike xwe pêşxîne. Ema ev gotina te got bira Rûdî gelekî xelet û şaş e û eksî Quran e. Bi rastî însan lazim tewbe li ser vê gotine bike. Yani lazim vîdeo derkevî dam te eşkarî te vîdeo belav kiriye em jî eşkarî li te vegerînin. Ez gelek kêfî min ji te re tê ez gelek ji te hez dikim. Bes ev gotina şaş e û heq a heqtir e em lê vegerînin. Kerem bikin em guhdar bikin. هل اذا شخص رفض دين شخص ثاني واتهمه بالكفر فهل عليه شيء؟ فلنفترض يكي مسلمان ji file re got tu kafir e. Ew ê file ji misliman re got tu kafir e. Got ê. Berî Rûdî bersiv taban bersivî xelet ke bêje. Berî tu ve bersive bêjî ez ê bersiv bidime ke şer'îyen şer'en mişkile nîne tu yeke file re bijî kafirî haw ji te re bêje kafir e çimkî rast ez bawerî min bi dînî wî tine olî wî nîne û bawerî jî bi olî min nîne fi'len haw dînî min de kufir dike û ez dînî wî de jî kufir dikim fi'len ez înkar dikim olî wî ew olî min înkar dike tiştekî waqî ye yanî ne bêrêzî ye û ne bêedebî ye ebeden çimkî li Bible yanî Încîl ew jî dibêjin her kesek bawerî wî bi selb Mesîh ne dere agirî kibrît yan bawerî me hemî misliman ne yanî misliman hemî kafir in li gorî olî fela. Misilman bêjê de, ê misilman bêjê de, dînê misilmantiyê dînekî muhterem e. Tu nikarî. Taban ez gel wî ştexilîm gote min bi rastî yanî vîdeo hatî qutkirin e baş e û û wî pirs baş xweşik fam nekiribû. Heger misliman bêje mislimaneke kafir neam eva guneh dikeve îstê wî rast e. Bes kafir e bêjî kafir tiştek pê nîne bi rastî. Vê ştexalê hinekê tu bişewirênî. Yanî tu ştexalî nexweş jê dibêjî. Ew îza got. Çima min got ew gotina xelet e? Çimkî Allah subhanahu wa teala dibêje, Leqed kefere lezîne qalû innallaha thalithu thalatha. Yanî Allah wan kufirandiye. Yanî wan înkar kiriye. Kufir yanî cuhûd yanî înkar. Ne bêrêzî ye ya Rûdî. Na ya Rûdî. Eva şaşbûn e ji te qurban. Zem dikeve sûreyê de û yufedel wilo nebêje. Yanî tiştekî mueyîb e. Dînê misilmantiyê dînekî paqij e û dînekî edeb. Taban rast e dînî îslamî olî îslam dîneke paqij e û dîneke edebî û rêz e û hurmet e. Em eke îro musteleh û nav îronî te ehkama bidî yanî tişek pê tune bi rastî wekî em dînî wan de kafir in hewşî dînî me de kafir in. Tê de mesail û ehkam heye, mîras tê de heye, meselî zewac tê de heye. Gelek tişt pê we dikeve bi rastî. Însan çênabe wa gotina bêje û însan wa ji xwe hebe çi gotinî çi carî nebijin heger ilmî we pê nîne. Lazim insan xwe yanî baş fêr bike lo xwe pêşxîne ilm de çê nabe insan bersiva bide hege bersivî we bêje nizanim baştirî tu bersiveke bidî û xelet yanî min a vîdeo çêkir bi rastî çimkî te eşkarî gotiye min jî eşkarî vegerand ez gelek kêfê min ji te re tê bes ev gotina gelek xeter e bi rastî û dijwarî ye insan lazim tewbe bike ser ve gotine çimkî eva redden ala Allah yanî tu li Allah vedigerîniye tu ne li min vedigerîniye. Xwedê efû bike înşallah teala. Aj xwe hebin û aj li olê xwe û dînî xwe û tewhîdî xwe hebin. Xêr û xweşî bimînin.